Îro sefîrê Amerîkî birêz Nicholas Grarner û ê şanda pê re xwestin desteya serokatiya encûmenê bibînin. Gotin ême ji me re gelek giring e em guhdariyê nerîna we bikin ser va bûyerê ku di Rojhilata Navîn de çêdibe bi taybetî li ser Sûriya û der û dorê wê ne. Bi qasî wê ne ewa ku çi li cem we heye yanî ser vî heremê ku hûn tê de ya ku hûn jê têşin. Xwestin gotin ême yanî me xwestiye her em têkildar bin em we bibînin. Me jî bersiv da yanî ev metirsînê me ê ku xelk jê têşihê meselê meaşî ne qedayê ev ê ku dibine bingehek ku xelk koçber bibe eva ku em dibînin istiqrara mentiqê bi gelek tişta ve girêdayî ev gefê ku hey bêne sekinandin û guhdanek bi umûrê xelkê bibe û em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî Em pê re ne bo piştgirtina xelkê di gelek mecalata de bibê û me yanî got em rolek Amerîkana jî di vê mecelê de dixwazin û her wextî em pê re ne nerîna me jî di vekirina têkiliya bi yanî çê bibê li gor hela siya li gor biryarê navdewletî 254 bo helek siyasî şamil.